Podcasta Çavê Sêyem ku hevkarê min Husên Omer pêşkêş dike vê carê di derbarê ezmûna Rêveberiya Xweser de bû. Mîvanê post podcastê siyasetmedar û kesayetiya naskirî li Rojavayê Kurdistanê yekem serokê Desteya Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser yanî Hikûmeta Rojavayê Kurdistanê Ekrem Huso bû. Ekrem Huso dibêje pirsgirêka Sûriyê heta niha çareser nebûye. Ya baş e ew e ku Kurd li ser erdê xwe man û niha jî destpêkeke nû dest pê kiriye. Mamoste pirsek her kesê Kurd niha ji xwe dike, çima Rojavayê Kurdistanê giha vê rewşa ku îro tê de ye? Ez karim bi kurdayî bêjim xwendina kêm, xwendina nirîna kêm, xwendina kêm a ne rast û ne durist ji ber ji alî me de wek hemû kes, hemû kesên di Rojavayê Kurdistanê de û di vê deverê de çi ehdap bin, çi partî bin, çi rêveberiya xweser be, çi şanda teqawidê be, Ev vana em nerîna kêm, xwendina kêm ji meşheda Sûrî re hişt em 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 li ber vê vê qonaxê bisekin, qonaxa hemû zehmet û girîng e di dîroka Rojavayê Kurdistanê û her wiha em wan destkeftiya ji destê xwe berdin û em ji ji asta dehê Adarê dakevin 29ê yê me ye 26ê mehê. Baş e. Mamoste ev rêkeftin heta niha dema ku tu li serkirdeyên Hesedê yan rêveberiyê guhdar dike bi şêweyekî şîrove dikin. Hikûmeta Sûrî bi şêweyekî dî şîrove dikin. Heqîqet çi destkeftê Kurda di vê rêkeftinê de hene û çi metirsî li ser Kurdan, li ser Rojavayê Kurdistanê ji vê rêkeftinê heye? Bêguman rewşa Sûrî bi dawî nehatiye. Wek bi Rojhilata Navîna de bi dawî nehatiye. Ji ber vî hawî a xala herî girîng û ji me re wek xelkê Rojavayê Kurdistanê wek Kurd bi tevayî ke em li ser malê em li malê xwe man, em li erda xwe man tekoşîna me wê nîj nibde dewam bike. Lê mesela xalê a herî girîng di veya de agirbest li ser agirbest li sera sera zînorê Rojavayê Kurdistanê mesela koçbera wê vegerin li Efrînê li Serê Kaniyê û li Girê Şipî mesela saziyên hikûmeta Sûrî wê vegerin dîsa bi kar bi kar bibin di Rojavayê Kurdistanê de. Evana xalê xalê herî girîng e di vê rêkeftinê de. Ê din mesela demca eskerî û emnî vana dest pê kirinin û ev ti bandora wê bi giranî li ser Rojavayê Kurdistanê tune ji ber dîsa vegeriya li Tîfaqiya Dehê Azarê sê erbiya çêbûn, sê lîwa çêbûn di bi îqlîmê Herêma Cezîrê de û lîwa Kobanê de û veya tekiz dike tekez dike ke ev rêkeftin ji me re salihê ji berjewendiyên Rojavayê Belê. Lê mamoste têbîniyek li ser vê mesela demcê heye. Şîbanî, Es'ed Şîbanî, Wezareta Xarciya Sûrî tekiz kir ku rêkeftina 29 meyê rêkeftina 29 meyê berdewamiya rêkeftina dehê Adarê ye. Baş e. Mamoste Ekrem têbîniyek li vir heye li ser mesela hêzan. Yanî tê gotin ku wê sê lîwa em behsa li herêma Cezîrê bikin. Wê sê lîwa çê bibin di firqeyekê de. Lê tu garantî heye ku tu lîwayê dî li parêzgeha Hesekê li tenişt ve her sê lîwayên Hesedê çê nabin di vê firqeyê de? Yanî eger nîne ku ew bêjin divê lîwayek meselen li Şeddadê hebe, nizam li Til Hemîs hebe, li Til Koçer hebe, yanî hêz ne xwe bixine nav vê firqê de. Ya dî tu garantî heye ku fermandarê vê firqê ji Hesede be? Mamosta bêguman bawerî bi wan nayê, bawerî bi hikûmeta Sûrî nayê. Hikûmeta Sûrî îro bi tevayî hêza xwe li ser sînorê Şedadê ye, di dirê Şedadê de ye. Lê ev rêkeftin rehetîk da nayê wateya ke ev veya helik daîmî ye. Ev rêkeftin, ev îtîfaqî em karin bên îtîfaqî şibih hidnê ye. Netîca wê, encamê wê Tecîl bûye. Tecîl bûye. Ji ber vî awî gerek gerek em jî wek Rojavayê Kurdistanê hayê me ji meriv hebe, em li ser di vê xewna vê rêkeftinê nerin û xwe ji me nekin. Ji ber ev hikûmeta Tirk Şamê ne bi destê xwe ye. Wek ku îro tehalifik li pişta wê ye Qetar û Siûdî û Tirk.